مشترى قولي واخلي قولي لي ما سرابي مشترى قولي لي واخلي قولي لي ما سرابي وبن بشاتلي واخلي قولي لي سوار اغي وبين بشاتلي واخلي قولي لي سوار اغي واشتبستين اللي واخلي قولي لي كم برنافي واشتبستين اللي واخلي قولي لي كم برنافي. Deng û awazê jinan careke din û ji dosyekî taybet dema xweş be şopînerên rûpela Star FM silav û hezkirinê me ji bo we hemiyan hene. Bînerê me hêja û delal îro em li bajarê Dirbêsiyê ne. Îro em bûne mêvanê dayika Ojîn got dayike him hunermend e jî kam destpêkê bêhtir wê nas bikin lê em bêjin dem baş çawa ye? Serçava dem baş be. Rewşa te çawa ye hêvîdarin tu baş bî dengê te her hevî rastî pir xweş bû. Sabe ji xwe ez bi kêfxweşim dîtina we û bi dîtina we ji xwe em baş in. Gelek spas dikim em bêhtir te nas bikin. Ojîn kî ye, temenê te çi qas e, te kengî dest bi hunerê kiriye em bi berfirehî te nas bikin. Tamam ji xwe navê me Ojîn Talo ji bajarê Dirbêsiyê ye. Temenê min jî 34 sal e. Emr dirêj bê inşallah. Sabe. Em te kengî dest bi hunerê kir em destpêkê vê nas bikin. Te kengî dest bi hunerê kir her wiha wek dayik kengî gava te di warê hunerê de hat avêtin paşê em rewşa te ya jiyanî nas bikin. Tamam. Bi rastî ji xwe ez ji biçûkaniya xwe de yanî temenê min 10 salî wan bû ji xwe li dibistana yanî li malê yanî kêv yanî lo eşqa min gelekî ji huner hebû. Min dixwest yanî ji xwe dibistana ji wê çaxê te dî riwat cêr digotin. Em diçûn Hesekê wan ji xwe wê çaxê yanî dem derfet nebû. Xwestin ez herim Latqiyê te dî malbat yanî astengayî wê çêkir ez neçûm Latqiyê yanî navê min derket ki ez herim Latqiyê yanî ser riwat giş ez derketim. Tu dayikî çend zarokê te hene? Sê keçikin û lawikeke. Emrê wan dirêj bê Xwedê wan ji te re bihêlê. Belê yadê em yanî em şer dibe yadê lê maşallah hîn tu ciwan î. Di gava te di warê hunerê de yanî piştî şoreşa Rojava ku hatiye avakirin te ji kengî ve cihê xwe di nava çandê de girtiye? Ez bawer im te çand û huner de jî kar dikî. Belê bi rastî ji xwe ji ji dawiya 2017 2017 ez derbasî çand û huner bûm. Li berî ez derbasî çand û huner bûm bi rastî yanî ez min dixwest hîwayeta min ev bû yanî ge ez huner bêjim bes rastiyekî min nizanîbû yanî. Ji xwe ez çûm Kongra Star berê jî min behs kir yanî ez çûm Kongra Star min rûniştim hevalek mir hatibû Slavê min jê re can da. Got heval Bedîa Kongra Star Slav û rêzê min gelekî jê re got ka em li dengê te guhdarî bikin. Bi rastî xwe min strand yanî giriya. Min got ya heval Bedîa eger min zanîbû min yanî nedigot. Got na ez gelekî gelekî kêfxweş bûm dengê te got hestê te yanî bi rastî got te hişt ez gelekî ez pir êşiya hestê wê hejand. Rabû ser xwe rastin telefon telefonî çand û huner kir. Got heval Bedîa ka ez nas bikim çi mersele ye ku ez çand û huner biştexilim ji bo te bin cem xwe. Got heval Bedîa hema wilo wilo telefon da çand û huner ji xwe hevala got bera werin em wê bibînin. Got here got heval Bedîa malbat hevjinê min hema wilo tu dibê here got here bo wan rûnê. Ez hatim wê çaxê te dî çand û huner wê çaxê strana Efrînê dest pê kiribû. Te dî a strana Efrînê hevala got dikare derbasî stûdyo min got ji pê nayê. Ji xwe ez ketim stûdyo. Piştî ribek saetê dî min gotin bi mejiyê xwe hafiz kir û ez derbas bûm min got û ez derketim. Piştî ez derketim min got hûn ji kesî nebêjin min gotiye. Min got heya ez yanî malbatê min hevjînê min ka bê çi çi ji min re dibêjin. Miştere golê lê wax li gulê lê lê neçe navdara. Miştere golê lê wax li gulê lê lê meçe navdara. Wê bên pêşiya te lê wax li gulê lê lê siwarê ket xwara. Wê bên pêşiya te lê wax li gulê lê lê siwarê ket xwara. Wê ji te bistînin lê wax li gulê lê lê cotê guhara. Wê ji te bistînin lê wax li gulê lê lê cotê guhara. Te got berî şoreşê yanî dema ku rejîm li vir bû ew qas derfet nebû ku jin derbikeve û bistrêne. Niha bi şoreşê re em dibînin bi hezaran jinên hunermend hene ku ew jî derdikevine ser dikê ew jî strana dibêjin. Hestekî çawa cem te dide avakirin ku ew xewn û xeyalê te tu niha pêk tînî? Bi Xwedê ez pir kêfxweş im ku îro ez di welatê xwe de ez jiyan yanî weya tamê ev hezkiriya min bi cî hat. Bi rastî min bawer nedikir ku ez yanî ez vî tiştî bikim. Min bawer nedikir ku ez bigihim hedefa xwe. Lê elhemdulillah ez giham hedefa xwe û hîn û hîn înşallah em bêtir Gelek jin hene yanî mîna te wisa dengê wan xweş in. Lê ji sedemên malbatî yan sedemê ku civak gelek caran pirsgirêkan ji van jinên wisa re derdixin nikarin wan xewnê xwe bi cih bînin. Yanî tu ji bo vê yekê çi dibêjî? Bi rastî ji xwe rast e wilo dibêjin lê ez vî tiştî yanî şaş dibînim. Bileks yanî huner yanî berê ji xwe Serok Apo Slavê min jê re gotiyê jin yanî ew jî huner wek însankî silah re ye jê. Yanî em jin pêşeng e. Yanî çi huner û heger vanê çeperê şer di wek hev in. Heger her însan ji xwe fehm bike ev wilo ye. Yanî ew bi çeka xwe şer dikin û jî bi deng û hunera xwe. Hunera xwe em şer dikin belê. Yanî ez hêvî me her kesê gi malbat astengeyî ji wir çêkin bira Ez nabêm ez bim bira xwe me bibînin ki çiqas astengayî ji min re çêbû les bes ez yanî bi rastî min hedefa xwe heqiqand bi gotinê xwe yanî û ez gelekî kêfxweş im ki ez heyana yanî gihan vî tiştê ki min dixwest berê min nikarîbû min nikarîbû rastiyeke me nikarîbû yanî vî tiştî kiriba lê îro ro yanî min ev tişt kir û ez gelekî kêfxweş im di şoreşê de ki îro jin bûne pêşeng. Belê em ê mewalekî ji te guhdar bikin û vegerin bi hev re dewam bikin him jî zehmetiyê ku bi te re derbas bî nas bikin. Here. Hoy felek ji bo çi mirada min te bi cînanî. Maldarî ji bo min çû feqîriyê li cem min danî. Van xwediya ez firotim bi erzanî hoy felek. Hoy felek Hoy felek. Pêdengê te her hebê. Em nîqaşê xwe dewam bikin. Te got ez rastî gelek zehmetiyan hatim. Em hinek ji wan zehmetiyan nas bikin. Di gava te destpêkê di warê hunerê de bi Şoreşa Rojava re meyzekirina civakê yanî wek dayik Him stran dibêje him mewal dibêje. Em zehmetiyê di vî milî de nas bikin ji te yadê. Bi rastî zehmetiyê ji xwe gimikişandin ji malbatê bû. Ji xwe pişter ku hevjînê min jî heye. Ez hatim piştî ez hatim tedî hevala dengê me ez çûm malê ji xwe êvarî hevala hatin cem me got em dixwazin. Berî wê jî ji xwe min nîqaş bi hevjînê xwe kir. Hevjînê min got êm tu yanî ez tengayî ji te re çênakim. Ji berê de ez zanim yanî ev hedefa te yî. Min berê ji te re gotiye ez hedefa te bi cî bînim yanî madam ev hewayeta te yî ez qarîş nabim yanî tu zanim. Min ji malbatê re got bi rastî malbat yanî reft kirin. Ne hew reft kirin yanî qet'î. Erê. Yanî wek digotin jin e, eyb e, nabê. Dayîk zarokê xwe meselen ka tê çawa zarok yanî tê di nav mal û zarok tê çawa yanî îdare bike. Rabû min got yanî ev hedefa min e û min berê gotî ez ê herim yanî ev tişt ne eyb e. Rastiyekî jî ne eyb e. Bilaks yanî ev jin jiyan e. Gerek her kesî xwe vî tiştî bibîne. Me min jî xwe dît no ez ev hewayeta xwe bi cî bînim û bi rastî min cî anî. Yanî rast malbatî got tu gi tu here tu dernakev televîzyona, tu dernakev radyo, tu niza çawa nake. Yanî bi rastî me re gav gav yanî mesela nabe ez bêm na ez ê derkevim ez ê wilo bikim na. Yanî yanî hino hino. Min musayereyek min musayere bi wan kir. Bi rastî yanî van ez ana derdikim şahiya, hefelata, televîzyona, radyo yanî di her derê jî derdikerim. Îro dibê em kêfxweş in ge em dibînin yanî meselen jinek wek te yanî dayika me em serê yanî yanî xwehtî û ez serbilandî dibînin ge xwe wan îro giha vî astê. Yadê yanî em bêjin huner û çand ne tenê stran e. Yanî huner û çand cil û bergê mirovan e. Ev tiştê ku niha li pêşiya me ev jî beşek ji çanda min e. Yanî em hemî ji zan stran ji wê lorîka dema ku dayik dergûşa zarokê xwe dihejand jê hat. Yanî em dibînin niha bi taybetî dewletên kapîtalîzm di serdemekî de ne ku dixwazin her gelekî her çandekî tune bikin di nav de jî çanda gelê kurd e. Ku her tim êrîş li serê hene û bi taybetî ciwan di vî mîleyê de dixwazin ciwanan ji çandê dûr bikin. Hûn ji bo vê çi dibêjin? Bi rastî ez ji her ciwanekî re dibêjim xwedî li çanda xwe derkevin, xwedî li cil û bergê xwe derkevin. Yanî ev ya tişkî xwezayî ye. Çand û huner tişkî xwezayî ye yanî. Ez dibêjim her kes yanî ne ciwan tenê her kes bira xwedî li çanda xwe derkeve. Yanî êdî em dibînin ev çekê ku niha me jî li xwe kirine belkî ne beşek ji çanda ve bin. Cilê me em hemî dizanin cilên kurmancî ne. Yanî ji bo vê di dawiyê de yanî daxwaza te çi ye? Wek dayik hem jî wek jineke ku tu di warê hunerê de cih dikirî daxwaz û hêviyê te çi ne ji hemî jinan û ne tenê jin hemî gelê kurd gelê din jî ku çawa çi rengê xwedî li çanda xwe derbikevin? Bi rastî ez bêm her kes bi cil û berkê xwe xwedî derkevin. Yanî meselen ez bêjim meselen di di meşa dê, di hefelata dê, di her tiştî dê gerek cil û bergê me yanî cihê xwe bigire. Her em bêjin her netewek bi cilê xwe tê naskirin. Belê, belê her her wek te got her kes xwe bi cilê xwe yanî her netewekê xwe bi cilê xwe dibînin rast. Rastî em ji civata te têr nabin. Bi dîtina te jî em gelek kêfxweş bûn. Em ê dawî jî straneke ji te guhdar bikin û em wisa bernameyê xwe bi dawî bikin. Bînerê me yê hêja û ezîz. Wek her tim jî em dibêjin em ê dubare bikin. Dayik dibistan e. Dayik çand e û yê ku heta roja îro çanda me parest dîsa dayik e. Em xatir ji we bixwazin temaşevanê me hêja heya xelekeke din li cihekî din em ê careke din bi hev re bin bimînin di xweşiyê de. يا دي لما كنت صغير بالدرجوش ديديتيني وتقولي لي هاي هاي صوتك الحنون يدفيني ويا دي لما كنت صغير بالدرجوش ديديتيني وتقولي لي هاي هاي صوتك الحنون تيدفيني. كنا نمرطة مرضين. Kinne nishar te tisharin Kinne nimrad te timradin Kinne nishar te tisharin وتحملتي عذاب يدي ولا مرة مننتيني ويا دي لما كنت صغير بالدرقوشة ديديتيني وتقولي لي هاي هاي صوتك الحنون تيدفيني.